Rabbî tu bihatira izzet û celaletê xwe keye. Evê zulmê tê dihê ser vê alema İslamî rake. Rabbî tu zewalê bideye wan îlahi. Milk û malê we tu ser û binkey îlahî. Ya Rabbî hewaley Xuda bin. Wedat Hisên ew çîroka trajediyê ya ku Duhok hejandî. Li 13 Tebaxa sala 2016 li wî demê ku Wedat ji mala xwe li Kûra berev Duhokê vedihat, li taxê Maltayê ji layê çend kesên neniyaz ve tête revandin û piştî du demjimêran leşê wî li gundê Sêcê tête havêtin û paşan li nexweşxaneyê giyanê xwe ji dest det. Piştî borîna pênc salan tanha bi kujên Wedatî nehatîne aşkerakirin û belgeyên tawanê jî hatîne ji nav birin. Pênc sal borî li ser şehadeta wî heta nike çi belge çi tişt nehatiye xuyakirin bo malê bo malbata şehîd Vedat bo her kesekî jî dem û dezgehên emniyet hikûmeta Herêma Kurdistanê bêdeng in heta nike belkî neçar in belkî lavaz in neşên vê grûba çekdar dene diyarkirin. Nevêrin dene xuyakirin, nevêrin zêde dûvçûnê tê de bikin, nevêrin zêde lêkolînê jî tê de bikin. Heşt zawîte heta cihê ku rûdan tête encamdan belkî sedaha kamîre hebûne, kamîrê çavdêriyê hebûne, ew kamîrene heme bêdeng bûne yanî rengekê pîlangerî ew kamîrene dîskêt wa vala kirine û nehêlane ku belge dest kesî bikevin. Kafir benda ke. Dayik û bavên Wedadî bi dilekê şikestî ve behs li wê zulmê dikin ya ku derheqê kurê wan de hatiye kirin û dibêjin eva digel Wedadî hatiye kirin gawir jî nakin. Lê em çi cara vê tawanê ji bîr nakeyn û li xwîna kurê xwe jî xweş nabîn. Ya tu bijî hikûmet bijî tevayê xwe mit kirine ne bîr kirine em çi ca eyalê xwe bîr nakin. Heyata xwe em eyalê xwe çunku me feqîriyê xwe dan kiri, me jariyê xwe dan kiri. Ma hema hema baba hekim hikûmet in. Ma dê eyalê şehban kujin, eyalê feqîran kujin sera çi? Mêr kuştibî, jin rewandibî, talan beribî, malê te wêran kiribî. Çi Xwedê qebûl ke kurê min pir kirin ser cadê. Tiliyê tu nehêlabî, çok nehêlabî, stûn nehêlabî, ser nehêlabî. Ca em di kî derê birînê lawê xwe bîr kin, em heyata xwe bîr nakin. Ava çi bo me nekiriye birayê ezîz, tu diyehî. Tiştek nekiriye naken jî. Zulmê li me kirî, tehdayê li me kirî, cerîmê mazinê gel eyalê min kirî, tu diyehî. Eyalê min gelek daîra da tê diyehî, ne pêran biçin carek dîtir hemîş mal da revîn hatine ve. Ez benî serî. 100 sale dijî bîtin tê diyehî. 50 salê dijî bêt, milyonek salê dijî bêt, em hedê bêjîn. Çünkü kurê me yê kuştî. Tê diyehî. Di pêncemîn saliya de tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisênî de kesûkarên wî dibêjin, hêzên êmnahiyê hember wî bandê Wedat şehîd kirî lawaz û bêdesthilat in. Û dibêjin rast e 13 8 2016 ji nav kamîrên çavdêriyê hatiye jêbirin, lê ev tawane wekû xaleka reş dê bi nav çavên desthilatê vemînît û mêjû ji bîr naket. Amed Birîfkanê, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.